روحي الفاتحة. ما خليها. Gel gel. روحي الفاتحة. ما خليها. Em xêr hatina we dikin. Vebûna derbasbûna salek li ser koçbarkirina Xwedê jê razî Mihemed Sebrî Bafê Ferhad. Lê berî em dest programê xwe bikin pêwîst e bo me em bîstekî rawestin li ser giyanê pakê şehîdê Kurd û Kurdistanê her wiha ser ganê pakê Xwedê jê razî Mihemed Sebrî Bavê Ferhad fermû bikin digel spasiyê me de. Zor zor spas saeta we xweş. Partiyên siyasî, hevrêzên xorta, kesayetiyên serbixwe, bi navê Encûmena Niştîmanî Kurd Sûriye, xêr hatinê li we dikin, destxweşiyê li xebata we dikin, hêvîdar in ku ev xebat bikeve armanca pêkanîna mafê miletê Kurd di Kurdistana Sûriyê de. Rêzdaran, bi bûneya bîranîna sala yekem a koça dawî, Xwedê jê razî tîkoşerê Kurd û xebatkarên hêja Mihemed Sebrî Bavê Ferhad, em destpêkê de sersaxiya malbata wî û kesûkarê wî dikin. Her wiha sersaxiya heval û partiya wî dikin. Hêvîdar in ku cihê wî bihişt bê, cihê wî di nav pêşmerge û şehîdên Kurd û Kurdistanê de bê. Bêguman xwedîbûn bêguman xwedîbûn li va kesayetiya anakê xwedîbûn el arkê netewî xwedîbûn el mafê miletê Kurdî. Li ser wê jî em dibêjin çiqa mirov bibêje wê nikaribe mafê vî camêrê anakê bidiye de. Ji ber evî kesayetiyê xebatekî dûr û dirêj kiriye. Ji destpêka xortaniya xwe de tevlî refê partî bûye, refê kurdayetiyê, refê rêbaza pîroz li ser xwestek û daxwazê miletê xwe rêbaza Barzaniyê nemir bo pêkanîna mafê miletê Kurd. Li ser wê jî bavê Ferhat qelenê herî biha danî. Ew qelenê ha jî şehadeta Ferhat bû. A gotê bîra me hemiya jî di dozdehê Adarê de 2004 a go rejîma sitimkar xwest go fitnekî bike li ser wê jî gelek xortê me şehîd ketin û yek ji wanakê Ferhat kurê Nemir Hemed Sebrî. Bo wê jî em dibêjin kesayetiyên wekî bavê Ferhat wê timî tim li berçav mînin. Kesayetiyên wekî bavê Ferhat timî dîroka wa wê xwe berdewam bike wê di nav gelê xwe de jîn bimîne. Bavê Ferhat gelek kes têne vê jiyanê û gotî dîroka wanakê winda dişê. Lê kesayetiye ku kar û xebatê dike di nav miletê xwe de ew dîroka hanakê berdewam e. Ew dîroka hanakê dimîne wekî nimûnekî, wekî simbolekî li pêş miletê wî nake û her weqî her wextekî de jî tê berçav. Li ser wê jî em dibêjin em çiqa bibêjin em ê nikaribin mafê xebatkara bidin wan. Û di gelek wexta de dîrokê jî we gotî nikarîbû mafê kesayetiya bidê wan. Lê em dibêjin ew armancê ku îro roj me bîr û baweriyê xwe pêtanî em ne li hêviya wî temenê hane ku em rajin wî temenê ku em di ber de kar dikin. Li ser wê jî kesayetiyên wekî bavê Ferhat wê berbiçav bimînin, kesayetiyê wekî bavê Ferhat wê di ujdan û dilê her kesekî Kurd de bimînin. Gelî hevala, em hez dikin wekî Encûmena Niştîmanî Kurd bibêjin, em timî tekez dikin jî ku em li va kesayetiya hanakê xwedî derkevin ji ber xwedîbûn li va kesayetiya xwedîbûn li mafê Kurdî. Em tekez dikin ku em ê li kêleka miletê xwe bin, em ê kar û xebata xwe berdewam bikin ta mafê hînakê berçav di Kurdistana Sûriyê de bibînin. Em tekez dikin ku armanca yekî yekem û serekî di hundirê Kurdistana Sûriyê de ew e pêkanîna mafê miletê me, avakirina Sûriyeke nû, Sûriyeke bo hemî kesayetiyê ku di Sûriyê de jiyan dike. Em tekez dikin li ser wê neke çi armanc û çi êrîşê ku îro roj li miletê me li ser xaka me dibin, em li dijî wa disekinin û em li kêleka miletê xwe em dijî wa êrîşê ku dixwazin ku xelkê me koçber bikin li ser xaka wa. Em tekez dikin li ser wê nake ku miletê me nebê ardû ji şerên li vir û li dera hanakê re û xelkê me bibê hedef îro roj ji va şerên cuda cuda ê ku dixwazin wek gotî bi navê şoreşa lê bikin. Em li ser wê jî berdewam in li ser kar û xebata xwe bê berdewam bikin ta mafê miletê Kurd berçav bînin. Hûn gelekî bi xêr hatin û li ser sera serçava hatin. Dîsa jî sersaxî bo malbat û kes û karê bavê Ferhat her wiha wek gotî sersaxî bo Jiyanê Bakirwanê Kurd û Kurdistanê û serwerê wa Berzaniyê nemir. Em naxwazim bikevin wa nuqta de lê dikarim bêjim ku çawa karîbû têkiliyê xwe bi hevrêzên Kurdî re, hevrêzên xorta re, rewşenbîra re, helbestvana re karîbû gelekî xurt bû û ji xwe bi taybetî bi Encûmana Niştîmanî Kurdî de karekî gelekî bi xurtayî dikir û ya herî giring jî heta sabû karê wî na baweriyê wî na bi rêbaza Partî û Barzanî hebû. Heta roja dawî û di dîroka wîna de jî yanî gelîke alîkar bû bi cîmeê partiyên kurdî de bi taybetî bi Encûmana Niştîmanî Kurdî re. Em karin vê bêjin em gelekî spasiya we dikin çi encûman û çi partiyê di vê de hazir çi hevalê wî çi dostê wî ne em gelekî spasiya we dikin ku hûn di vê de hazir bûn di vê bîranînê de. Saeta we tev de xweş. Kurdî li Sûriya dost û heval malbata rehmetî bavê şehîd Ferhad îro em li vir kom bûne ji bo bîranîna kesayetekî dilsoz ji xak û doza gelê xwe re. Her wiha xwedanê dilekî wefadar ji daxwazên gelê Kurd re. Rastî min demeke baş pê re derbas kir. Di Ofîsa Kar û Barê Malbatên Pekrewanan ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriya û berî wê me pêwendiyeke malbatî hebû. Mirovekî dilpak bû, hevalê hevalê xwe bû. Xwe ji ber çi karî ku jê dihat xwestin nedidît. Û ev sîfeta wî hat diyarkirin bi rengekî fiilî. Di serhildana Qamişlo de ya 2004 a ya wî ev fikir di zarokê xwe de peyda kiribû ku çi karê ji wan bê xwestin hazir bin û em hemû dizanin bê çawa kurê wî Şehîd Ferhad hat şehîdkirin. Dema ku Şehîd Ferhad birîndar bi seyara xwe digihandin xestexana û di encamê de hate zindankirin, û di bin îşkencê de hat şehîdkirin. Bavê Ferhad ji wan kesê hizkirî rêbaza rasteqîn bû, rêbaza Berzaniyê nemir.